Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Merhaba guhdarên azîz, Podcast Kurdî ji Diyarbekirê qise dike. Ji Podcasta Turkê ez Roza Sierra. Di Podcasta Turkê de ez ê bi gelemperî behsa folklora Kurdan bikim. Ji mît û destan û efsaneyan bigirin, heta çîrok, xebroşk, meselok û gelek cureyên din. Ez ê carna hevpêvînan çêkim, carna behsa berhevkarî û rîtelan bikim. Yani hemû çalakiyên jiyana gelerî dê bibe mijara folklora me. Îro 21 Adarê ye, bernameya min a yekem e û mijara beşa min a yekem jî Newroz e. Newroz pîroz be, Newroztan pîroz bêt. Newroz fîraz bo. Newroz an ji cejna Kurdan, cejna Kurd û xelkên Îranê û gelek gelên dina biharê ye. Newroz yek ji wan cejn û şahiyên herî kevnare ye. Kurd her sal şeva ku 20 Adarê bi 21 Adarê ve girê dide agir da didin û hatina biharê pîroz dikin. Di dîroka Kurdan de jî Newroz weke çîroka ve jî necih digire. Li gorî rîwayetê Kawayê Hesinker li dijî serdarê Zordest Dehaq serî hil dide û agir da dide. Ji wê rojê ve ye her gelê vê axê agir da didin û vê rojê pîroz dikin. Newroz berî ku bibe metaforeke polîtîk bûye mijara wêje, evîn, hevaltî, çand û dîrokê. Gelek varyantên Newrozê hene. Newroz di destana me û zînê de bi awayekê, di şerefnameyê de bi awayekê din û di pirtûkên van salên dawiyê de jî bi awayekê din têqal kirin. Lê di hemûyan de jî metafor heman metafor e. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Şerefname di sala 1597 de ji aliyê Şerefxanê Bedlisî ve hatiye nivîsîn, wekî dîroka Kurdistanê jî tên naskirin. Şerefname û pirtûka ku di dîroka Kurdan de cara pêşîn ew seranser li ser dîroka mîr, eşîr û xanedanên Kurdan, zana û alimên wan ên dewra nivîskarî dide nasîn û her wiha behsa ziman, çand û zanyariya nav Kurdan dike. Şerefxan di vê pirtûkê de di beşa derheqê eslê Kurdan de behsa di fîgürên girîng ya Newrozê dike, Dehaq û Cemşîd. Şerefxan şopa vana bi esasgirtina menqibeya Newrozê teqîb dike û taliyê bijarê bi derketina Kurdan vegirê dide. Dehaqê di nav kevanekê de wek bevraz pêşkeş dike. Li aliyekê din Şerefxan Dehaq wekî hukmdarekî xwînrêj pênase dike. Her wiha bêyî navê çend dîrokzanan eşkere bike, dibêje wan dîrokzanan jî Dehaq wiha pênase kirine. Li gel vê yekê behs dike ku Cemşîd hukmraniya biştadiyan kiriye. Şerefxan di rîwayeta Newrozê de li gel bikaranîna mêjiyên ciwanên Kurd bo seriyên wan marên li ser sûtiyê Dehaqî, birînên penceşeriyên weke maran, bi dirêjayî behsa rizgarbûna ciwanan û çûna wana bo nava çiyan jî dike. Şerefxan behsa wê yekê dike ku ew ciwanên ku çûne çiyan bi hev re zewicîne û keleh û bajar avakirine. Ev hemû delîlên wê yekê ne ku haya Şerefxan ji mîta Newrozê heye. Lêbelê Newrozê weke cejneke neteweyî teswîr nake. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Ahmedê Xanî herçend Newrozê wek mersûmekê qedîm ê Kurdistanî bi nav bike jî dema di mem û zîna xwe de behsa Newrozê dike, tu wateyeke siyasî û neteweyî nade vê cejnê. û tenê wê wek cejneke civakî nîşan dide ku di wê rojê de hemû xelkên bajar bi kêfxweşî ji malên xwe derdikevin û di seyrangehan de bi şadî roja xwe derbas dikin. Xanî di beşa 11 û 12yan de behsa Newrozê dike, ji bo Newrozê tabîra Newroza Sultanî bikartîne û her wiha ji bo Newrozê dibêje me bi naber adetê mübarek, yani şahiya Newrozê kevneşopiyeke pîroz e. Her wiha mem û zîn, stî û tajdîn jî di mihrîcana Newrozê de hevdû dibînin. Di mem û zîna Ahmedê Xanî de giringiya behskirina Newrozê ew e ku 300 sal berê jî Newroz
di nav Kurdan de bi coşeke mezin tê pîrozkirin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Rewşenbîrê Kurd-Kurdiyê Bitlisî zêdetir li ser dîrok, mîtolojî, efsane û zimanê Kurdî rawestiyaye û wî ev mijar bi awayekî zanistî ve kula ye. Kurdiyê Bitlisî hejmara yekem ya kovara jînê de di nivîsa xwe ye bi navê Efsaneya Diheq de behsa serhildana kawa kiriye. Bitlisî amaje bi şerefnameyê Şerefxanê dike û Efsaneya Diheq vediguhezîne. Li gorî Kurdiyê Bitlisî neteweyê Kurd ji wan kesan pêk hatiye ku ji ber zulm û zordariya Diheq reviyane wan berê xwe daye çiyayan. Bi pêşengiyeka wayê hesînker Kurdan gihaştiye azadiya xwe welatê xwe rizgar kiriye. Kurdiyê Bitlisî amaje bi naveroka vê efsaneyê dike û di encamê de dibêje ku Kurd neteweyeke îranî ye û ji hemû qewmên îranî kevintir e. Li gel ku beşekê ji Kurdan di serdema Diheq de ber bi rojava çûne jî piştre dîsa berê xwe daye Bakur û li çiyayên Kurdistana îro bi cihbûne ku beşekê ji welatê Wanê eslî ye û yên ku li dijî Diheq serê hildaye Kurdê berê ne. Belê guhdarên ezîz, çawa ku berê di nav Kurdan de cejna Newrozê dihat pîrozkirin, niha jî Newroz wek cejneke neteweyî dikare bê zindîkirin. Newroza we car din pîroz be, niha jî stranbêjê Nemir Hesen Zîrek bi dengê xwe yê coş û bi kêfxweşî mizgîniya Newrozê dide. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی کۆنی کوردا بەخۆشی و بەهاتەوە